فلمزولوغ شifreyên komkujiya li Parîsê. Di 23 Kanûnê de tehdîtkeşê saziya îstixbaratê ya dewleta Tirk William Mallet li paytexta Fransa Parîsê êrişî navenda çanda Kurd ya Ahmed Kaya û esnafên Kurd kir. Di êrişê de endama konseya rêvebira kecekê Emîne Kara bi nasnav Evîn Guyî, hunermend, mîrperwer û welatparêzê bi navê Abdurrahman Kızıl şehîd bûn. Ev êriş ji gelek aliyan ve dişibe komkujiya nehê çileya 2013 dîsa bi tehdîtkeşekî krîmînal û sosyopat ve heman rêbaz û taktîkê êriş pêk hat. Lê divê bêzanîn ku dewleta Tirk û îstixbarata wê MİT bi êrişa 23 Kanûnê ve komkujiyeke hîn mezintir plan dikir. Li gorî agayan di heman rojê de yanî di 23 Kanûnê li navenda çanda Kurd ya Ahmed Kaya têkilîdarî 10 saliya komkujiya nehê çileyê civîna komîteya amadekar hebû. Wê ji gelek deverên cuda da asta rêveberiyê de jin beşdarê vê civînê bibûna. Lê ji ber hin pirsgirêkên teknîkî civîn taloqî 26 Kanûnê ango roja duşemê têkirin. Ji xwe tehdîtkeşê îstixbarata dewleta Tirk William Mallet piştî têgirtin di îfadeya xwe de dibêje serê sibê ez carekê çûm wir lê ji ber ku kes nebû ez vegeriyan. Yanî ev jî dide diyar kirin ku êrişa hatî kirin ji gelek aliyan ve hatiye plan kirin. Hedefa bingehîn şorijgera Kurd Evîn Guyî û jinên têkoşer bûne. Ji ber ku bûyer û kujer diyarin nirxandinên ku vê bûyerê mîna êrişeke ji rêzê û nijadperestî nîşan dayîn sergirtina êrişê ye. Li bajarekî mîna Parîsê ku nüfusa wê zêdetirî 12 milyonî ye û gelek netewên cuda lê dijîn bawayeke plankirî hedefgirtina Evîn Guyî ne tesadüfeke. Aqilê ku vê êrişê mîna êrişeke nijadperestî nîşan dide jî ji her awayî seqet û dûrî rastiyê ye. Bêguman niha li ber destê servîsa îstixbarata Fransayê têkilîdarî bûyerê gelek agahiyên berfireh hene. Ji bo ev agahî ji raya giştî re bên parvekirin û bûyer bêronîkirin gelê Kurd û dostên wan li gelek deverên cuda bi çalakiyên cihêreng bang li meqamên Fransî dikin ku bûyerê ronî bike. Duyemîn komkujiya li Parîsê li Fransa jî gelek deng veda. Gelek sendîka saziyên civakî siyasetmedar û keseyetên naskirî piştgiriya xwe ya ji bo gelê Kurd anên ziman û banga ronîkirina bûyerê kirin. Lê tevî hemû bangan jî hikûmeta Fransayê di bêdengiyê de esrar dike û hewl dide ku ser vê komkujiya ku bi planeke berfireh hatiye kirin bigire. Ji bo bikaribe ser wê bigire jî vê êrişa terorîstî mîna êrişeke krîmînal û nijadperest nîşan dide. Di piştperdeya van êrişan de tekiliyên kûrên dewleta Tirk û Fransa hene. Li Ewropayê servîsên îstixbarata her du welatan odeyên hevbeş ava kirine. Li Fransa hewldanên krîmînalkirina Kurdan û êrişên li dijî Kurdan pêş dikevin bi vê îtîfaqa qirêj têkiliyê wê hene. Ji ber ku êrişa 23 Kanûnê jî li ser bingeha vê îtîfaqa pêşketiye hewldanên her du welatan ew e ser bûyerê bigirin. Ji ber vê yekê piştî vê komkujiyê bi îdaya psîkolojiya wê xirab e biryara binçavkirinê ya derheqê tehdîtkeş de hat betal kirin. Hêza ku tetik bi kujer William Mallet dan kişandin xwest bi vê îdayê bûyerê berva jî bike û ser wê bigire. Ger em bala xwe bidinê dewleta Tirk heta ku îfadeya tehdîtkeş William Mallet derneke tolê dengê xwe nekir. Piştî vê îfadeyê û daxuyaniya meqamên Fransayê ku têde digot êrişek nijadperestî ye destilata faşîst ya AKP û MHP ket nav hewldanên berovajîkirina komkujiyê. Lê em ji bîr nekin ku beriya vê komkujiyê bi sê rojan li Tirkiye di navbera Fransa û dewleta Tirk de civînek tê lidarxistin. Li gorî li xwe mikurhatina alîkar û şêwirmendê Tayyip Erdogan Fahrettin Altun di civînê de dewleta Tirk gefa êrişên nû li Fransayê dixwe. Çi tesadüf e ku piştî van gefan bi sê rojan bi awayeke plankirî navenda çanda Kurd ya Ahmed Kaya tê hedefgirtin. Ev jî diyar dike ku duyemîn komkujiya li Parîsê bi çi plan û aqilî hatiye kirin. Lewma hemû hewldanên serdegirtina vê bûyerê di heman demê de hewldanên sergirtina tifaqa di navbera Fransa û dewleta Tirka dagir kerdeye jî. Çawa ku êriş diyar e, kujer jî diyar e. Herkes pir baş dizane ku dewleta Tirka dagirker bi dîktatoriya faşîst ya AKP û MHP ev komkujî pêkaniye. Ev komkujî parçeyekê ji siyaseta xirker a dîktatoriya xirker e. Bi têkoşîna hevpar a Hesapirsînê wê ev dîktatorî têk biçe û jiyana azad dest pê bike. Di encamê de ev çend rojin Kurd û dostên xwe li kolanên Parîsê doza edaletê û ronîkirina bûyerê dikin. Dewleta Tirka dagirker siyaseta xwe ya qirker re navê Parîsê jî xira kir. Êdî Parîs jî ji bo gelê Kurd têwateya kuştin û bêhiqûqiyê.